Jixeyni sê taxên qedexe kesên ku ji navçeya Sûriya Amedê koçber bûne dest bi vegera malên xwe kirin. Hikûmetê hê jî dest bi qerebûkirina zirarên xelkê nekiriye. Ji ber vê yekê jî malbatên ku vegeriyan niha bi derfetên xwe xaniyên xwe tamîr dikin. Nuka ew ê ki tên mala xwe bi îmkana xwe çê dikin. Sêşan hep işçiyê min ye ez zanim. Çûn mala xwe mala wan bela bûye yani. Eşya wan tune, tiştê wan tune, way boya xwe çê dikin, siwa xwe çê dikin, derî çûye derî xwe çê dikin, paja çûye paja xwe çê dikin. Yani insan bi evê xwe çê dike yani. Bi perê xwe çê dike. Lê derfetên malbatan ancak terî boyax û paqijkirina xaniyan dike. Di destê wan de pere tuneyê ku derî, pacê û alavên malê yên ku hatine şikandin çêkin. Yani pencere şikandiya, komple na, sana şikandi tane, bu gotiye 15 milyar. Sadece şikandi tane ya. Yani belki ne khara baba pis bu ne maiz egeşken, sana pırdara. Hin malbat jî dibêjin ew êdî nikarin kiriya xelkê bidin. Derî, pacê û alav tune bin jî ew ê cejna Remezanê di malên xwe de derbas bikin. Dervem ke kiriya xelqê ne bikare em sê malê dayrekî darodir cîmetenge û tişkîtine zor a. Bixêr em ê pisî eydana rojîtî em nikare gede nexweş e darmûtê me jî nikarim. Me got bixêr pisî eydê em ê wer malê. Wezîrê Bajarvaniyê ya Tirkiyeyê hefteyekî berê eşkere kiribû ku ew ê navçeya Sûrê ji nû ve ava bikin û zirarên xelkê qerebû bikin. Lê ne zelale ku ev plan heta kengî dê bi cih were. Koçberên Sûrê hêdî hêdî vedigerin û birînên xwe bi destên xwe dipêçin. Lê derfetên wan têr nekin. Ew li bendênin ku hikûmet demildest zirarên wan qerebû bike. Gönül Morkoç, Rûdaw, Amed.